Belê temaşevanên hêja ev vîdyola me li ser peywendiyên di navbeyna Îran û Sûriyê de bi taybetî di warê bazirganiyê de bû. Lê em derbasî Hatayê bibin, Mistefa El Neîmî lêkolîner di Korbenda Erebî ya şirovekirina siyasetên Îranê de mêvanê min e. Li gel El Neîmî vêce em peywendiyên siyasî jî û aborî jî bi hev dû re bigirin dest. Silav bo te birêz El Neîmî. Birêz El Neîmî me peywendiyên Îranê û Sûriye me qise dikir. Li gora baweriya te balansek di peywendiyên Şam û Tehranê de heye, tu tu wê mijarê çawa dinirxînî? Ev ji te re kek Cemal û ji temaşevanên hêjarê Kurdistan 24 re siriştiya pêwendiyên pêwendiyên Îranê û Sûriyê de wek hûn dizanin pêwendiyên wan stratejî ne kevn jî hene. Îran wek hûn dizanin pê çi dike li nava xaka Sûriyê. Bi rastî Îran li Sûriyê temaşe dike wekû parkekê ji bo wê ji ber ku hemû jî rejîma Sûriyê ev yekê kiriye. Wek hûn dizanin dema ku dema ku berpirsekî Sûrî serdana serdana Îranê dike, Îran bi xwe jî bangayî dike ji bo ku serdana Îranê bike. Ev yek hûn dizanin îro mîlîşiyatên Îranî li nava Sûriyê bi kêfa xwe liv û tevgerê dikin liv û tevgerê dikin û li Sûriyê jî kar û barên xwe bi rê ve dibin. Vê dema dawî jî hûn dizanin êrîşên li dijî Baregehên Amerîkî li Sûriyê gelekî zêde bûne. Ez dibêjim li ser vê bingehê Amerîka niha wê siyaseta xwe siyaseta xwe ya şer li nava Sûriyê biguhere. Ev yek jî dê bihêle ku Amerîka Amerîka bêhtir liv û tevgera xwe li nava Sûriyê bike. Îro em dibînin ku mehwerê Îranê yan jî projeya Îranê di wê baweriyê de ku ew dixwaze Ew dixwaze hejmûna xwe berfireh bike, ew milîşiyatên Îranî Îranî fişarekê zêde li wan hêzên Amerîkî bikin heta ku hêzên Amerîkî li nava Sûriyê nemîne. Lê lê li aliyekî din em ê em behsa Em behsa em behsa wan firokeyên firokeyên barhilgir yên Amerîka bikin ku ku li Xerab Cîr li Rimêlan bi cih bûne. Baregeha Amerîka li wê de ye. Amerîka Amerîka dixwaze li wê deverê li wê deverê hebûna xwe bihêz bike. Lê ez dibêjim li pişt perdê li li Îranê di navbera Îran û Sûriyê de wê behsa hebûna Amerîka li Sûriyê be. Em ê werin li ser rewşa aborî. Wek hûn dizanin, wek hûn dizanin 50 milyar 50 milyar dolarê dolarên Îranê li Sûriyê ne bi rastî wekû qerz danînine. Îran jî dixwaze van pereyan vegirine ji ber ku rewşa Îranê ya aborî gelekî xerab e. Îran jî Îran jî dizane ku ev yek jî gelekî zehmet e vegerandina van pereyên ku Ev pereyên ku niha li cem Sûriyê ne, ji bo vê yekê wê çi bi çi dike? Hikûmeta Sûriyê, hikûmeta Sûriyê ew tiştê li ber destê wê, li ber destê hikûmetê hemû jî dide wê bide Îranê wek pirsên weberhênan weberhênanê, vekirina bengên hevbeş di navbera her du aliyan de. Wek tu dizanin hikûmeta Sûriyê nikare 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 wan pereyan vegîrine Kek Mustafa, nikare belê. vegerîne. Kek Mustafa dixwazim Yanî dîtinek heye, tê gotin ku Rûsya bi xwe jî ji vê hêza Îranê di nav Sûriye de ne memnûn e. Hejmûna Tehranê li ser Şamê ne memnûn e. Yanî Rûsya bi xwe jî jê ne memnûn e. Tu çawa dibînî? Rast e gelo ev yek? Belê, aliyê Rûsî stratejiyek wî ya cuda heye ji wê stratejiya ku Îranê li Sûriyê peyrew dike re ew jî çima weberhênaneke herî zêde li ser asta bilind ji karim bêjim bi sala 2015 de dema ku Rûsya bi awayekî praktîkî derbasî nava Sûriyê bûye. Projeya Rûsya bi rastî di nava di nava çarçoveya aborî û serbazî de ye. Lê projeya Îranê li Sûriyê bi rastî ew proje projeyeke mezhebî ye. Mezhebî ye ji bêtir ji bo berfirehbûna hejmûna xwe li nava Sûriyê ew dixwaze Sûriyê bibe bibe pêngava wê yekem heta ku biçe biçe gelek deverên din. Ez di wê bawerî de me ku projeya projeya Îranê di çend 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 cihan de bi taybet jî başûrê Sûriyê başûrê Sûriyê wek hûn dibînin bê ku çawa mîlîşiyatên Îranî li wê deverê gelekî bihêz bûne ku li wê de Îran jî pereyeke zêde li ser van mîlîşiyatan xerc dike li ser li ser wan mîlîşiyatên ku li başûrê li başûrê başûrê Sûriyê wek hûn dizanin niha daxwaz hene piştî serdana Putin ji bo Îmaratê heta ku ev mîlîşiyat mîlîşiyatên Îranî ji ser sînorê Îsraîlê yan jî Lubnanê dûr kevin ji ber ku daxwaza Rûsya ye daxwaza Rûsya ye daxwaza Îmarata wan dewletên din jî ji Rûsya hate kirin lê divê lê divê lê têgihiştineke hevbeş di navbera her du aliyan de bê kirin wek hûn dizanin bê çawa hena hejmûna Îranê li ser erdê heye. Her wiha birêz Mustafa te behsa meselekê kir gelek balkêş yanê berjewendiyên Îranê li Sûriye. Yanê ew projeyeke Îranê heye ku bi navê Hîlalî Şîa tê binavkirin. Sûriye rolek gelek girîng tê de dileyîzê. Nuha tê gotin ku ev şerê li Xezayê çêdibe, yek ji armancê wê, stratejiyê wê jî ew in ku vê senaryoya Hîlalî Şîa, plana Hîlalî Şîa li Sûriye bişkîne. Dîtina te ger bigirim? Amerîka ez dikarim bêjim di vê dema dawî de têk gihişt ku wê stratejiyeta wê ya berê strateja wê ya berê a kevin ku hişt hişt ku destê Îranê vekirî be li nava Sûriyê bi rastî ev ya jî şaştiyeke Amerîka ye îro Amerîka stratejiyeke nû peyrew dike ew jî li gel li gel hevbeşên xwe ji karim bêjim Kajim aliyê aliyê bi heveşên xwe yê li ser erdê ez her wiha li Tenef jî niha Amerîka stratejiyeke nû bi rê ve dibe li li gundewarê Dêra Zorê nêzîkî nêzîkî Bûkemal Amerîka dixwaze stratejiyeke nû be ew riya ku Îranê dixwaze Derbasî heta Şamê bibe li Bûkemal qut bike. Amerîka na nahêle. Di vê dema dawî de stratejîya xwe hemû guhertiye. Wek hûn dizanin jî piştî heftê Oktoberê ew pirsa şerê Xezayê weye Amerîka li ser vê stratejiyê tundtir û rijtir bûye ji bo ku hejmûna Îranê li nav Sûriyê kêm bike ji ber ku hebûna van Hebûna van mîlîşyatên ser bi Îranê ve gefeke li ser serbazên Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî. Wek hûn dibînin jî bê çawa wê çawa Amerîka berdewam êrîşî wan mîlîşyatan dike ne tenê Amerîka Îsraîl jî. Amerîka jî dixwaze dixwaze êrîşî van mîlîşyatan bike wan wan wekû DAIŞ'ê jî bi nav bike. Niha Amerîka di wê baweriyê de ku ew beriya niha şaş bû, stratejîya wê gelekî şaş e. Destê Îranê vekirî bû di navê Sûriyê de, niha stratejîya xwe guhertiye. Amerîka dê neçar bibe ku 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 gelek rêkanên rêkarên nû bigire ber ku ew rêkarana wekû rêkarên Îranê be heta ku hejmûna Îranê di nava Sûriyê de kêm bike û riya ku Îran ji Iraqê digihê Sûriyê jî bibire û destê Îranê jî berfirehtir nebe li nava Sûriyê. Spas bo te kek Mustefa El Neîmî ji Hatayê li gel me bû.